Pêşî wek herî destpêkê em vegerin dîrokê di tevgera azadiyê de em ji bîr nekin. Şehîd Heqî Qerar di. Gol vî welatî bi tabloyekê, bi xêzekê, bi gotinekê, bi helbest û stranekê xwestin bigihênin dinyayê, bigihênin gelê xwe destpêkê. Li vir jî ji xwe em digihin dawiya pêşengehê, helbet dawî de jî wekî xelat diyarî têne belavkirin. Çemkekê dî bikin. Çarçan. Pîroz bê, serkeftin bê. Hevala Tolîn Ecemo. Selîm. Hevalê Dilyar, çepkekî dî germ ji bo hevalê Dilyar. Serkeftin bê, pîroz bê. Ji tek çandê hevala Sumeya Mihemed hevseroka me ya giştî. Çemkekî germ ji bo mamoste hem komîte amadekar hem şêwekar. Rastî jî me pir zehmetî kişandin heta me pêşengeh çêkir ji ber ku yanî gelek amadekarî jê lazim bûn, amadekariyê mehekê jê lazim bûn. Me teqrîben sê roja çêkir. Biborînin carek din rexnedayîna xwe din heger ti kêmasî hebe. Çi bêjim spasiya her kesî dikim. Destpêkê komîta amadekar Komîta amadekar rastî pir westiya ew jî. Wekî din spasiya her kesî dikim ku hewldanê xwe kirin ku vê pêşengehê li dar xin. Yan jî em bêjin hewldanê xwe kirin ku tablokê jî çêkin û derbasî vê pêşengehê jî bibin. Ez vê pêşengehê de min kar kir bi tablokê. Ew tablo jî behsa hevala Denîz dike. Dîmenê şehadeta wê nake û min jora wê Tair Fînîq resima û rihê wê hevalê min têxist cesedê Tair Fînîq de ji ber ew jî yanî remzê wî Tair Fînîq remz li muqawemê ye. Min dixwest ez vê fikrê diyar kim ev pêşengeh gelkî ji me re muhim bû weke em bêjin ji ber me dixwest em dengê xwe bigihîne cîhanê di va bûyerê dora me çêbû bi rengê û tabloyê xwe.